Piştî revandina Serokê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî Hisên Êbiş li Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatiyekî bi temen li navçeya Şiyê ji aliyê çekdarên Emşat ve hate revandin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raporteke xwe de ragihand ku çekdarên Sultan Şah ku bi Emşat têne naskirin roja Duşemê welatiyê bi temen yê bi navê Mihemed Ekaş yê 61 salî li navçeya Şiyê revand û berev ciheke nediyar ve hate birin. Li gor heman rêxistinê ku Mihemed Ekaş tu peywendî û têkiliya wî bi PYD'ê re tune bûn û tê gumankirin ku ji bo xwestina pereyan hatibe revandin. Ji ber ku revandin bûye diyarde, bi taybet çekdarên Emşe di binpêkirinên xwe de navdar bûne. Grûpên çekdar bihaneyan li ser welatiyan disepînin da ku xwe bigihînin armanc û meremên xwe. Ku di pêncşema borî de neh mamoste ji wan rêveberê dibistanê hebû, bi bihaneya mamostetiyê di dema PYD'ê de dikirin, ji dibistaneke taxa Eşrefiyê hatin revandin. Piştî lêkolîn û vekolînê her neh mamoste ji aliyê wan çekdaran ve hatin serbest berdan. Li seranserê Efrînê li bajar û navçe û gundên wê kiryarên mirovî di derheqê Kurdên resen yên Efrînê de berdewam in û rojane binpêkirin têne tomarkirin, lewma banga derxistina grûpên çekdar û vegera xelkê resen têne kirin.